رنگ و ستایلا کولانên her bajarî ew orkêşa ev bajar balkêş dike. Di bajarek biçûk de jî wek bajarê Dirbêsiyê ku ev zêdey 3 salin ku di rewşekê dijwar de derbas dibe. Lê di ev dem de jî wek diyarderekê tê xwanîkirin di bajarê Dirbêsiyê ku di her cehedekê ji cehedên wê besteyên firotina sotemeniyê têde xuya dikin. Gelek kes dibêjin ev sedemekê ye ku kêmasiyekê dixe di orkêşa ev bajarî de û bandorekê jî li ser rewşa tenderustiyên xelkê bajar jî dilîze. Xortekê ku ew firoşkarê sotemeniyê ye ku li ser masa şûşeyên benzîn û mazotê difroşe, ji Radyo Dengê Zelal sedemên destpêkirina ev kar di dixwanê kirin. ev kar ev îro sê sal vê ezmê den û şoxul newek berê yanî û oktibê jî wesîlak û gelek bitaat dinne û rastî ev şoxul ji me jî baş û ji alemê jî baş yanî ana ter gaziyê timî nemitwefir û bidaatal vê de ji awan çêtir yanî awan veya bidaatek baş û yanî kînga wer mitwefir êwan timî ter ezmeyî û carna alem bi hev dikevin jî lenû ezmeyî û dortin û ji bo yanî bidaat gelkî çêtir. Bi nerînekê din de jî ajotvanekê ji Dirbêsiyê ji Radyo Dengê Zelal dibêje ku cûdayî di navbera sotemeniya ku li petrola tên firotin û sotemeniya ku li ser masa di hindirê bajêr de jî tê firotin heye. بخوازي فرق وقت مش انا زاني شاوا فرق بنزينة الغازية السيارة نامش تاكسي قصر مديري كان يعني حبكي بي إدارة به خلاص كيف بس ايه واني حديث 2000 و 2000 وبرجور دي بوار نامش بخاخل معنا واصل قطاس ليدخل ببنزينة غازية دي موتور عمري كنا يعني تنزع عن الدهر ويبيسروا معك يعني تبكي اما يقولوا جماعه خبك مزور شيء حزار لي ده يعني بدلنا بنزيمه حبكي ما نيري ذكر نمشيها اذا بنزين تجي ازيب سلسله ورقه والله kesên ku rewşa Sûriyeyê û bi taybet rewşa Rojava dixwînin dibêjin ku ev wek pirsgirêkekê ye û ev pirsgirêk rewşa wê girêdaye bi rewşa siyasî. Ku rewşa siyasî çareser nebive li Sûriyeyê, ev pirsgirêk bi dawî nabe. Ji bo Radyo Dengê Zelal ji nav kolanên bajarê Dirbêsiyê, Hüseyn Dêrikî.